Mihemed dema te xweş be. Mihemed tu niha li kampê ye em dizanin dinya gelekî germ e. Lewma me xwest tu niha hema serê saetê tevlî bibe. Rewşa koçberan çawa ye Mihemed? Çi dibêjin piştî wê karwana ku rastî lêdanê hatin? Hêviya wan çi ne? Çi gotina dibêjin? Kerem bike weşan vatê. Ara silav ji bo te yanî mirov dikare wê bêje bi rastî dilsariyeke di nava koçberan de çêbûye her çendî ku behsa vegerê ji wan re dihat girtin kirin weke Ronahî TV ku em rojane mêvanê wê bûn ev dayik dixwaze biçe berî here ez hema helwesta wê bivînim يعطيك العافية يعني أنا حاولت قبل مداخلتي أسألك كيفك؟ الحمد لله كيف الوضع عندكم؟ والله ماشي الحال يعني عايشين من جلة الموت. بخصوص العودة شو؟ والله على وقيها الدقة نعود. والله زهدت حياتنا. والله ملينا. والله ملينا من العيشة هي نروح شوف شلون عايشين. انتم ما اجاكم الاسم؟ اسمكم؟ لسه ما اجى. لسه ما اجى. من اي قرية انتم؟ احنا من قرية اسمها العمير. عمير. اي بسد المناجير. هلا اللي راحوا لكم تواصل معاهم شيء؟ لا. الراحة ما نعرفهم. كيف تشوفوا العودة هلا آمنة ولا لا؟ والله بالنسبة احنا القرآن نشوفها آمنة يعني. شو مطلبكم يعني؟ بس ندور نعود. ونريد نرجع على بيوتنا بخير وسلامة. ولجتنا الشتوية وبيوت احنا كلها طين، كلها وحل، كلها على القاع، رحنا شفناها كلها على القاع. انتوا انتوا بيتكم والله على الأرض. والله ما عندنا بدنا نمد الخيمة ونروح بيت حدا لقينا غرفة صاغ نقعد بيها والله. هذا بيت منو اللي كان بيت؟ هذا بيت جيراننا. هو راح؟ لا ما راح بس عنده هين محل كان فاتح محل صغير تسبب يعني منه. جهز حاله ليروح؟ جهز حاله ووقف الترحيل ما رحل لا. Aras dayikeke ji pêkhatiyên me yê Ereb e. Yanî helwesta wê dibe ku helwesta xelkên vê kampê tev dabe ku ji xwe min behsa plana vegerê dikir ya ku li gorî peymana 29 Çeleyê ku divê koçber bi awayekî ewle vegerin cih û warên xwe li gorî peymana 29 Çeleyê her du alî li hev kirin. Karwanê yekem ji xwe te di destpêka gotina xwe de te got, karwanê yekem dest pê kir. Dema gihaşt wê dira beşek ji koçberan rastî lêdanê hatin. Neçar bûn ku metirsî kete nava dilê wan de. Êdî Komîteya Koçberan jî biryar da ku em karwanê yekem piştî çû ew karwanên ku li pişta wê ye ku wê biçiyana wan ew mijar sekinandiye. Îja di nava koçberan de gelek gotegot derdikevin, gelek axaftin derdikevin holê. Gelo ew ê kengî karwanê duyem dest pê bike? Helbet ev dayik behsa vegerê dikir. Lê dibêje em nikarin vegerin. Bi rastî dibêje ême em li gundan e. Ew gundên ku vegerin ji xwe we dît yanî dema ku vegeriyan rastî lêdanê hatin, metirsiyek ketiye dilê van koçberan de hêviya wan ew vegerin. Di nava van konan de bi rastî aras yanî pileyên germahiyê niha zêde ye. Heger tu karibe derbasî nava konekî bibe çend deqan bawer ke tê ji xûdanê bive av ya min ji van koçberan re ku wan di nava heft salan de heqwase êş û azar kişandine Helbet behsa vegerê tê kirin dilê wan lê dide. Hijmarek koçber li vir in ez li cem mamên xwe dest pê mam tu bi xêr hatiye. Xêr xwe li te be. Niha min behsa vegerê dikir. We çawa dî we behsa veger hat kirin karwanê yekem çû îdî niha çi di dilê we de ye? Wele dilê min dixwaze vegerim malkê xwe bi silametî bi eman tiştî naxwazim. Ma em çi bixwazin? Yani mal çi xwe taal bitim şêrîn me ne. Mal welatê me de şêrîn e. Em nikare wele çolê em niha. Bes ew ji berê min vira. Ne ji kêfa me yî. Em ê çawa bikin. Hew tiştê me tê der. Hew tê der. Îca hemî wî me vegirin dewlet me vegirte malkê me ne bi silametî. Ê te mala te li ku de ye? Mala te li ku derê Serêkaniyê? Serêkaniyê li aliyê Hewarnê ye. Kî li mala te de ye ana? Walla ê ê Ereb tê dine. Ê xena be xena. Wan re dipeyive, te ji wan re got. Ne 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 tew ne dibîjen kir. Va hefta tan zemanan ku yê. Ne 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 xerab bû ava nizanim. Niha vanê vegeriyan hîn dan û standê te bi wan hinek ji mal cîranê te jî ez bawerim çûn. Kesî ne ne neçin mala xwe kesî ne ne. Îro peyama koçber tu li ser navê van koçberan peyama we çi ye hûn dixwazin çi? Em dixwazin vegerin. Hew ne zê ne kêm. Em dixwazin vegerin ne kêm ne zêde. Ew awa ne wa ya birazê min walla. Ev ev çî te ye? Walla birazê min e. Tu çawa yî? Ser çavê min. Sağ be. Rastî em rojane hema bêjin mêvanê we bûn di nava van heft salan de. Behsa vegerê hat kirin û karwanê yekem çû îro ew karwan hatine sekinandin hûn wek xelkên koçber daxwaza we çi ye îro? Daxwaza me em vegerin malê xwe bi emn û aman. Em ji hikûmeta Şamê dixwazin bes yanî kanî ne em dihemlîn û ne zarok dihemlîn ne germa serma jî va tê zaten. Em dixwazin em vegerin malê xwe bes ye yanî hêdî bes ye yanî. Ev daxwaza me ye. Daxwaza me çiqasî em zû vegerin dibistan jî va tê yanî. Niha hûn vegerin bi vî rengî hûn dibînin aram e yanî lo rewş baş e bi vî rengê ku niha ew koçberên berê vegeriyan? Wala ew koçberê berê zaten vegeriyan çavê me ji vegerê şikandin. Ew ew gefê li me dixwarin li ew xelkê li wêkê xistin serê wan şikandin. Em naxwazin vî tiştî naxwazin vî rengî naxwazin. Dixwazin em veger bi emn û eman vegerin yanî. Niha îro xizmet çawa ye di nava vir de? Wala xizmet û nego zehmet yanî a tu dibînî çawa yî hûn giş dibînin. Hûn her roj di nav mixeyem de ne û germayî zarok in yanî ka çi zembê vê zarokana yî di vê germê û sermê dixwin yanî. Ev yanî. Hêviya me ku hûn vegerin bi rastî hûn ji nava van derd û êşan xelas bibin. Wela înşallah înşallah em jî dixwazin em vegerin malê xwe bes ka hûn çi bêjin. Belê belê gelek spas. Spas. Aras çend koçber in li hev kom bûne li ber dikanekê ye ji xwe hêviyên wan veger e. Her çendî ku di nava van zehmetiyan de ew rojên xwe roj bi roj dijmêrin lê dema ku behsa vegerê tê kirin helbet dilê wan lê dide wan gelek êş û azar dîtine heft sal in yanî binere Aras ev ah dibêje ev ev mal çûye ev şûna kesekî ku di nava karwanê yekem de bû mala xwe bar kiriye Lê ez dixwazim li vir bi dawî bikim. Niha we godar kir ji pêkhatiyên Ereb bûn, ji pêkhatiyên Kurd bûn, koçberên serê kaniyên yên ku ji ber êrişên Tirkiyê yên li ser Girê Spî û serê kaniyê ku bi hezaran xelk dev ji cih û warên xwe geriyan û hatin li parêzgeha Hesekê bi cî bûn. Beşek ji wan li vê kampa ku ez lê me kampa Telae ku lê hatin rûniştin tevî ku ew destwerdana Rêxistinên mirovî yên ku alîkarî pêşkêşî wan dikir me wek Ronahî TV rojane em mêvanê van koçberan bû, me derd û êşên wan parve dikirin. Ji xwe hûn tev de dizanin ku ev koçber di nava rewşekê de trajîdî de, rewşeke pir xerab de jiyan dikin. Karwanê yekem li gorî peymana 29 Çeleyê vegeriya cih û warên xwe, beşek wan ji wan rastî lêdanê hat, ev jî Metirsî xistiye dilê koçberan de. Li kêleka wê jî Komîteya Koçberan biryar daye ku ev karwan bê rawestandin. Lê li alîkî jî îro koçber dixwazin vegerin cih û warên xwe ji ber germa niha êdî hêdî hêdî ber bi werzê zivistanê ve diçe. Ew ne ji germayê têne parastin û ne ji sermayê têne parastin çingî û ev çantandir yanî wan ji her du werzan naparêze. Daxwaza wan ew e ku bi aramî vegerin cih û warê xwe. Dibêjin em pêwîst e vegerin lê gerek rewş li wir aram be heta ku em vegerin cih û warên xwe. Gelek gelek spas ji bona kê te û ekîba te nûçeganê me Mihemed Badilî ku berê xwe da kampê û rewşa wan ji nêz ve di vê germa han de ji me re ragihand gelek spas.